Mişyan ku bi rêka malperê xwe rêka hemî peyca hemî xêrxwaza mişyan ku ji me 25 milyon dînarên Iraqî û 202 defter û 6 wereqên dolarê Amerîkî û 55 wereqê Eurê Ewropî. Ke sercemî giştî wan para hesakên pitejê 64 milyon dînarên Iraqî ne. Lê înşallah xwişka me dê beref welatê ji derveyê welatî ve çi di dilwêrê niştegerî bûye nekirin. Bes her çenda ku ew parê pêtivî ew ê dewletê teleb kirî nehatiye komkirin ku bêjin ku ji me çar deftera belkî bi şêwezekê meselen bi rêka vîzekê bi ser dewletekê ku ev niştegerî bû dikin. Vêre ez destxweşî li wan kesa dikim, ez destê wan kesa maç dikim ew ê şiyan vîdyoya vê xwişkê dev xwe mişarî bikin her çend ya dilhejîn bû ku xanî wan laylûn e bi bi destan cêr bikin her çend em dabû kina seb bes ji ber rêka tecawiza vêre qaymeqamê qeza Dûkê zor harîkar bî înşeallah nêzîk jî ev xanî dê bûye te nûjenkirin dê serî xir bibite sencer pener bi şêwekê bi rak dê bide çêkir daxwaz dikim. Hemî dewlemendê Duhokê, hemî axayên Duhokê, dewrûberên parêzgeha Duhokê herêk qesta rexê xwe biket, miletê xwe biket, herêk ji me rexê xwe ve kar biket. Ez ji dil spasiya hemî wan xelka dikem, wan kes û kara dikem bê ferq û cudayî her dînekê hebît ku harîkariya me kirî bi rêka peywendiyekê bî yan her pê her ku şiyanê te de çi bûne harîkariya me kir ez ji dil memnûnê hemiya me Xwedê xêra hemiya binivîsît. Û weko raportên doxtorî weko me pisyar kirî xerciya kiça me îhtîmalê tem gehîte 14 defterê dolarî û euro li cihê Fransa, Almanya hindî me pisyar kiriye. Vê gavê jî elhamdulillah kemiya parayê hatî ez memnûnê hemî layekê me her kesekî harîkar we. Feraxeka mezin a me ku tijî bibît bes îhtîmala hindekê ji me fertir jî hebin mihtac bin ku ev malperê hejara biçît xwe bigehînte wana jî harîkariya wa jî bête kirin. Ez memnûnê hemî layekê me memnûnê hewe jî me xêr bên ser çavan.